وەکشاندنا رێجیمێ ji gelek bajarê Kurdî li Sûriye valabûnek mezin li dooxwe heşt. Bi taybet duwarê rêxistkirin û ewlekariya bajar. Lewra gelek saziyê xizmetiyê li her bajar ava bûn. Yek ji wan trafîk got ew niha li dirbêsiyê karê xwe bicîtîne. Wextê piştî rejima behsî ji derbê bajarê dirbêsiyê derket, gelek haletê fewda di hundirê şera Emê dirbêsiyê çêbû, hat xwestin li vê saziyê hanê bê avakirin, him ji bo nakarê tanzîmê di hundirê bajar bêkirin. Ev ê hanê hiç gog ava be. Di her saziyên rêveberiyê keç rolayê têt xuyayê û li trafîk hejmarek baş têt kar dikin. Lê ne ew bi tenê Kurd têt xuyane, hinek Ereb û partiyên de têt bijdar dibin. Di destpêka ku trafîk ava bû kes jî tevdî wê bûn, nisba gelekî baş bû keçik tevdî wê bûn, kar dikirin. Bi rastî ma ew gelek acizî çêbû yanî mujtemaî me xaseten bêçiloyê keçik her şareha bisekin û li sûka û derkev ser haciza yani ewelî netqebilanî vî tiştê hanê bes ana yani tiştekî adî va keçik giş tevlî vî karî dibin yani karekî gelkî xweş e. Tevî nebûna vê projeyê lê ew dikarî bû bibe cihê razîbûnê li cem piraniya welatiyên bajar. مرورا ما تشكي قالك باش كرن شارع عشقنا ما سيرنا سمية حوادثنا مانه وتشكي قالك باش مرورا ما مخالفات الانسان حركه سيناقا الاصعاب اي نظام بمخالفات واناخ يعني يعني تشكي قالك باش كرنا Ji aliyekî din hin welatiyên bajar ji me re gotin wê ev proje rewatir ba got hemû partiyê Kurdî li Sûrî têt bejdar bana. Rêveberiya xwe ser gelek saziya ava kirin, yek ji van saziya avakirina trafîkê got ew yekemîn car li bajarê dirbêsiyê tê ava kirin. Her wiha dikarî bû çûn û hatira trombêla li bajar birêxistin bike. Rodî Çolî Orient News dirbêsiyê.